Ez xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê me, em li Helebê ciyan. Berê wextekê min findeqê şûl dikir muhasib bîm. Wextekê sqûta Iraqê çêbî, elmuhim min li ber findeqê şûl dikir. Gelek xelkê Iraqê dihat bi şekil am yanî. Iraqê, Lîbya, Cezayir, Tûnis dihatin wê derê bo ticaretê. Min gotê îmkaniyatê min rastî nînin ew îmkaniyatê ez vê dikim. Hinek xelkê Kurdistanê cemaetê got em ê arîkariya te bikin yanî. Wila arîkariya min kirin çawa min got nê çawa arîkariya min got em ê qumaşî bikirin tu ji xwe re cihekî bigire em dê arîkariya te bikin qumaşî bînin bo te tu ji me re bidirî û çêke bi vî terîqê em dikarin arîkariya te bikin. Wila min jî ev fikira we girt min got wa bilanê min ji xwe re dikanek îcar kir mêzeka fasalê deyna me qumaş îna me Çêkir piçek necahet îna. Necahet îna me ew etekêtê xwe deyna û reqem telîfonê xwe deyna li ser. Wextê hat bîzaetê me derbas bî Iraqê ve vêdî gelek telîfon bo me dihatin. Wextê telîfon hatin piç piçe me şûlê xwe berfirehtir kir. Wextê me şûlê xwe berfirehtir kir meamîlê me gelek çêbîn. Bîzaa me gelek tirêt kir vêdê. Di wî wextî de elmuhim heta em gihane hedekî şûlê me baş bî Sûriye piçekî têk çû. Wextê têk çû em jî hatin wela min got min gelek meamîlê xwe li Iraqê bi şekil am hene da sehkim ka li wê derê ka min dicawibe ne min dicawibe ev şûlekî ez li vê derê bikim wê meamela xwe bînim me vê derê li Kurdistanê deynim. Wela ez hatim rastî piçek zehmet bî bes me weke bêjin miqaweme kir yanî em hatin min meameleka piçîk deyna. Teqrîben me dest pê kir pênc şeş amila. Em hatin wextê me vekirî me dît teqabul heye xelkek yanî dawa bîzaê dikê yanî. Vica me îlanek tiştek çêkir gelek xeyat bû me hatin evê xudanê sinet destê wî de hatin def meşûl kirin. Wextê şûlê me berfireh bî, rastî me ji hikûmetê teleb kir erdekî bidine me. Wela erdek dan me, ewa jî teşcîa me kir. Yanî ji wa pênc şeş kesa elhemdulillah teqrîben niha me sed amil heye. Wekî dî jî niha ji wê memela min vekirî teqrîben niha 50 memel li Dihokê çêbîye. Û ew wê memel vekirîn jî exlebê wan def meşûl dikirin elimîn sinetê bo xwe vekirin ewan jî memel vekirin. Û wekî dî jî gelek memîlê me hebîn yanî li vê rê ewa ji me dikirî ewa jî memel vekirin. Niha elhemdulillah gelek şûl baş çêbîye li mabên Dihokê û me gelek niha xelkê Bexdadê û Mûsil wan exlebê diçûne Tirkiyê û diçûn Sînê bîdaa dikiriyan. Bes teqrîben em bêjin sed ji sedê 95 ji sedê ji Tirkiyê vebîne hatine bîdaetê cem me dikirin çunku esarê me munasib in, kualîteyekî can û tiştekî mureteb yanî nîvê qîmetî teqrîben. Me gelek karmend hene. Jiyana wan jî li ser vî şûlê henê ye yanî hem ew mihtacê me û vî şûlî ne û em mihtacê wan e yanî. Vê ca em wisa welê tekmîl dikin hevdu şûlekî baş dikin. Me gelek niha karmend hene herêkê îxtîsasê wa heye. Taban hindek hene dirwarê dikin, hindek hene meqesdarê qusandinê dikin, hinek tetrîzê şûl dikin, hinek qaşa şûl dikin, hindek afiret hene dipêçin û dêxine di elaga de. Ya min bi xwe jî ez gelek mirtah dibim wextê ez têm dibînim ev xwe kesê li def min şûl dike û welê bi pevîdî aîletê xwe xudan dikin, bi sedê aîletê xudan kirin. Ez wextê dibînim gelek şûl dikin welê keyfa min gelek tê di nêv wa de. Bilexes wextê sere hêvê tê meaşê wa dima wa welê bi keyf we bidî gelek keyf min pê tê yanî ew ez hez dikim jî her dewlemendek zengînek karê şûlekî welê bike ke heys ev qa alem pê şûl bikin baştir e ji vê gencê li ser şar'a bê şûl û bê evê dî. Em hez dikin li vê dê bi Kurdistanê bi şekil am çi Dihokê, Erbîlê, Silêmaniyê yanî xwe 10% ji va dewlemenda ji zengîna bikarin me'melekî vekin vê gencî û vê xelkê pê bidine şûlî dê gelek baş bê ev xelke naçê derveyê welatê yanî.